Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Wekî destpêk bêguman ji we re rojekî xweş û geş hêvîdar dikin. Di xeleka xwe ya îro de mijara rojnamevanî em digirin dest. Bêguman di meşê xwe yê sereke de di nêzîkhatina salvegera rojnameya Ronahî, Ew rojnameya ku bêguman kar û xebatekî pir baş, pir balkêş û pir pîroz li Rojavayê Kurdistanê dide meşandin, em wê mijarê wekî destpêk digirin dest. Li kêleka wê jî bêguman heyva ku em tê de ne, bi heyva kesên yê ku di alî rojnamevaniyê de pir kar û xebat kirine, tê de gihîştine asta şehadetê jî, bêguman di vê heyva hanê de pir kesayet, Pir rojnamevan tê de şehîd ketine. Mê behsa rewşa rojnamevanan hem li Rojavayê Kurdistanê, li her çar parçeyê Kurdistanê û li cîhanê bi giştî jî em digirin dest. Wekî destpêk em mêvanê xwe ji wer bidin naskirin. Ji xwe mêvanê me yê destpêkê Ebdurehman Mihemed endamê Rêveberiya ya Rojnameya Ronahî dema te xweş be. Dema xweş be û roj baş gelekî bi xêr. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Min sax bin gelekî spas ji bo we û ji bo vê derfetê jî ku em karibin Hinekî guftogoyekê li ser kar û xebatê rojnameyê û him jî em bikaribin kesê xwendevanê xwe, kesê ku rojnameyê jî dişopînin, em him li wan jî pîroz bikin û him em hinekî ji wan re jî bidin xuyanîkirin rewşa kar û xebatê rojnameyê jî. Her wiha mêvana me yî duyemîn jî Birûj Resûl, nûçegihana rojnameya Ronahî. Dema te jî xweş be. Ya te jî xweş be. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Sax bî, spas. Baş bî. Baş im, gelekî spas. Mamoste em destpêkê ji we dest pê bikin. Bêguman em rojnî di pêşiya me de tên em rojnameya Ronahî wekî salvegera wê ya 13 sal li pey xwe dihêle derbasî ya çardemîn dibe. Wekî destpêk heger tu bixwazi tiştekî ji bona vê rojnameyê bêje taybet ku tu bi xwe ji kesayetên yê ku ev rojnameya hanê da avakirin da damezrandin û heta roja îro jî kar û xebat tê de dike. Roj baş ji we re ji hemû temaşevana re. Rastî rojnameya Ronahî îro roj wek ku we jî kerem kir 13 sala li pey xwe dihêle derbasî sala 14 dibe. Wek meseleyê damezrandinê ji xwe kesê ku di destpêkê de ev rojname damezrandin, grûpê damezrandinê ez ne di nav wan de bûm lê ema Îro roj yanî ji kesê ku di destpêka rojnameyê de ku derbasî Cezîrê dibû, derbasî Qamişlê dibû, di wê demê de em jî tevlê bûn. Incex ku mero karibe di vê derfetê de jî wan grûpa ku di destpêkê de, destpêka rojnameyê de ku ew rojname yanî weke vejînekê xuliqandin bi rastî ew rojname ji tinebûnekê ew rojname derket. Gaveke pir balkêş bû. Kesên hezkirê welatê xwe, kesên hezkirê çand û hunera welatê xwe bû xwestin ku di riya vê rojnameyê re çand û hunera xwe û wêjeya xwe biparêzin û rewşa miletê xwe jî bidin xuyanîkirin û bibe derfetek ku dengê vî miletî jî bigihê çarhawêrê wîna heger ku li ser asta Ji xwe rojname ji ber ku di li Helebê li Tara Şêx Meqsûd li wê derê dest pê kir gava yekemîn. Him kesê derdora êna di deverek teng de him jî îro roj em karin bêjin giha asta cîhanî jî yanî kesên ku ew gava destpêkê avêtin ew kesana cê rêz û hurmetên û cê ku miro îro roj ji dil silavekê li wana bike ew gava yekemîn û gava pîroz ewaya bû. Karin bêjin piştî wêna yanî ji xwe tim gavê yekemîn gavê destpêkê zehmetî û û pirê yanî zehmetiyê wêna di gavê destpêkê de ne. Ji ber wek ku min got gavê destpêkê gavê xweliqkariyê bûn, gavê vejandina vê rojnameyê bûn. Derfetê wê çaxê tevguaneke jî em dibêjin derfetê me Hetanî astekê jî kêm in an em dorpêçkirî ne an yanî weke Sûrî giştî weke Rojava weke herêma Bakur Rojhilatê Sûrî ama di wê rojê de jî di wê demê de astengî ji ana kav gelekî jî bêtir bûn. Ji xwe yanî ji geleka ev jî belkî nas dikin piştî nêzî sal û nîvekê ji damezrandina rojnamê ji ber êrîşê ku hatin ser rojnamê Di wê demê de rojname di hejmara yekemîn di şazdeh meha Tişrîna yekê de di şazdeh vê mehê de hat damezrandin di sala 2011 de. Di wê demê de. Êrîşê ku dihatin ser rojnamê, êrîşê ku ser rojnamevaniyê bi giştî jî û rojnama ku çawa yanî ew rengê wêna, ew navê wêna ronahî yanî ronahî gelek li dijî ronahiya ku bide ser miletê me giştî jî dixwestin ku li dijî wêna bisekinin. Ji ber vê ne jî rojnameyê çaxê neçar ma ku xwe veguhêze derbasî Qamişlo bibe û derbasî Efrînê jî bibe. Li wê derê em karin bêjin gava duyemîn hat avêtin. Ji xwe di sala 2013 de rojname hat Qamişlo û di wê derê ew grûpa destpêkê jî hinek ji wan hevalê me yê ku destpêkê ku di rojnameyê Dan damezrandin, hinek man li Efrînê, hinek man li Qamişlo û roj bi roj rojnameyê karîbû gav nuh bavêje, karîbû wek em bêjin xwînek nuh tev xwe bike, kesên nuh tev lê bibin. Di 2014 de em tev li rojnameyê bûn li vê derê, nêzî teqrîbî salekê çêbû li vê derê. Ema rastî jî hey her demê êş û azarên jî hebûn. Em bêjin Miletê Sûrî bi giştî û miletê menî Rojava qaşo wek em bêjin di nav dike vana de şoreşekê dest pê kiribû. Ema rastî jî ew şoreşa her kes jî zane ku hat dizîn û gelek li ser milê wê şoreşê ew şoreş revandin û rengê wê hat guhertin. Ji bedêla ku bibe şoreşek bû pirsgirêkek û bû alozîk ku Sûrî hemû da ber xwe. Ema di vê derê di Rojava de jî şoreşa Rojava jî dest pê kir. Û Rojava hemû da ber xwe. Rojnamê jî di wê di wê demê de karîbû roj bi roj û qonax bi qonax her salekê ji xwe di di wek bi boneya salvegera wê nakarîbû her sal yanî projeyekê nuh bide pêşiya xwe û her salê gav nuh bavêje de ku li gor hêviyê miletê me bû li gor hêviyê û sîstema a rojnamevaniya a cîhanî jî ku nêzîka wê nabibe. Û roj bi roj gavin nuh davêtin hetanî ku giha qonaxa xwe nê îro. Belê. Ji xwe Birûc jî di tê cihê ku nifşê duyemîn sêyemîn yê ku vê rojnameyê hanê tê de kar û xebat dike. Em hinekî nerîna we jî guhdarî bikin taybet di alî nêzîkhatina salvegera vê rojnameyê hanê de. Mînak ji bona te tê çi wateyê taybet tu ji kesayetê ku kar û xebatekî niha di nava vê rojnameya hanê de digire her wiha tu bi xwe jî nûçegihan e. Yanî dibe ku mamoste herî bêtir karê xebatê xwe yê di alî hundirîn de dike, ti dengê milet yê ji derve derbasî hundir dike û ji hundir tê ragihandin. Tu bixwe tiştekî vê ji kerem bike. Niha yanî wek yanî ji bo min wekî kesayet yanî kar û xebatê rojnamevantiyê yan jî nûçegihan Ez wekî kesayet yanî niha wekî nûçegihan cihê xwe li rojnameya Ronahî digirim. Ev ji bo min yanî gelekî bi wate ye. Yanî ez çawa behs bikim mesela dim ketim ez ketim ferqa kesayeta xwe de mesela beriye mirov ku tevlî kar û xebatekî bê mesela tu nava civakekî civakekî de tu jiyan dikî nava malbatekî de jiyan dikî di nav oqa adat û teqalîdê xwe di nava oqa zihniyeta ku li ser jinê tê meşandin ev şerm e, ev eyb e, wisa neke, ev ne gotin wisa ser tewerê gotin. Li ser vê psikolojiyê, li ser vê zihniyetê em dihatin mezinkirin. Ji ber vê ne mesela wekî xwestek hem yanî xwestekekî gelekî mezin hebû. Yanî di zaroktiyê de mesela min hez kir ku karê rojnamevantiyê bikim yan jî milê teknîkê hem kamîra wêna bigirim mesela çi bûyer were qewimandin hez min hez kir ku ez di wê bûyerê de cihê xwe bigirim belga bigirim mesela wekî xwestek ji zaroktiyê de hebû rastî. Ama roj bi roj zaten ez tevlî xebatê rojnamevantiyê bûm. Min cihê xwe li rojnameya Ronahî girt. Ev ne ji bo min tiştekî pir wate ye û ne hîn dike rastî. Ji ber ku ez ketim ferqa kesayetê xwe de rastî. Berê tu çawa bûyî, niha tu çawa bû. Rast e însan dema dûrî piçekî ji malbatê bikevê yan dûrî ji wê zihniyeta civakî bikevê, tu tê cihekî hemî nivîsandin, zana, zanist, xwendin, nivîsandin, bûyerên derdorê tu guhdar bikî çi dinyayê de diqewimê çi çê dibê. Ev ne di kesayetê de yanî wekî di kesayetê min de yanî guhertin bi guhertin hat avakirin. Di milê seknê de, milê danûstandinê de, di milê tevgera min de mesela bi giştî hate avakirin yanî guhertinek çêbû. Yanî ev jî ji ber ku xwendin heye, tu guhdar dikî derdora te çi diqewime mesela bi taybet mesela em bêjin jin. Em wekî jin mesela tu werî niha rojname ronahî mêze bikî hejmara endamên hevalên jin bêtir in ku ji hevalê xort. Yani ev qasî êdî ew tirs derbas bûye, ew zihniyet yani nabêjin da sedî jî derbas bûye jin azad bûye êdî ne yani ji berê çêtir in bes niha êdî bi rehetî dikarin biçekî gavê xwe bavêjin kar bikin wisa yan jî tiştê ku werê gotin ser wa ser wa bandor nekî wekî berê em bêjin bikevin yan jî malê werin girêdan ew bandoriya mezin nemaye. Belê. Yanî dibe ku wek anî ser ziman mamoste ez wê pirsê ji te bikim. Guhertin û veguhertin tu bikî nek ji beriya 13 sala û heta roja îro wê çê bibe. Ne tenê di kar û xebatê rojnameyê de, heta di nava civakê de, di saziyên ragihandinê wekî din, saziyên civaka sivîl, saziyên yên eskerî bin, yên diplomasî û her wekî din hemû guhertin û veguhertin tê de çêbûye. Tu bi xwe te çi guhertin dîtî? Taybet heger di kesayeta te de be, heger ji derdora te be, Heger taybet di milê ragihandinê de be. Yanî ji xwe me got destpêka ku em tev li kar bûn wek ku hevala min jî got yanî derfetek pir zêrîn ji kesê hezkiriyê yê rojnamevantiyê bi taybet yanî. Yanî belkî weke kesên pispor ê ku em bêjin yanî ragihandin bi xwe xwendibin weke ku Li cem rejîmê dihat naskirin Kuliyet el-Elam an li vê derê em bêjin yanî kuliyê ragihandinê li vê derê nebûn. Het heger ku kesî bixwesta jî derfet ji Kurd bi xwe re di nav dikevana nebû yanî ku kesek derbasî kuliya elamê bibe mesela. Ji ber wêna derfetek wek ême jî wek kesayet ji me re derfetek zêrîn bû yanî. Yanî destpêka ku me rojnameya Ronahî dît ez matmayî mam. Rastî Navek rojnama ku bi navekî kurdî ronahî derdikeve ev tiştekî gelekî yanî gelekî balkêş bû. Ji ber wê na jî weke yekî hezkiriyê nivîsandinê û xwendinê ez jî ez çûm tev li rojnameyê bûm. Ez çûm destpêkê ka ev çi ye ev rojname. Min dît ku tiştekî ku bi dehê sala wek hesretekê bi dilê min de ku ez bibîn ew ew xewnaya nema dibe xewn dibe tiştekî ber berbiçav yanî. Guhertinê ku çêbûn rastî jî yanî di destpêkê de ji xwe grûpa Ronahî demê ku em tevlî bûn jî nêzî heft heşt kesa bû li vê derê. Roj bi roj rojnameyê him gavin ji alî em bêjin sîstema xwe de ji rengê rûpilê xwe de ji rengê mijarê ku digirtin dest de ji rengê em bêjin belavkirina xwe de ji rengê Heta bi bi endama jî guhertin çêbûn. Endam nih roj bi roj tevlê bûn. Her gavek ku dihat avêtin rojname di gelek qonaxar derbas bû. Guhertinê ku bi xwe tanîn guhertinên ji alî em bêjin tevlêbûnê de, hem ji alî belavkirinê de, hem ji alî naveroka rojnameyê de û bi çi qêsî ji ji gavê destpêkê de ji xwe rojname rojnameyek ku em bêjin siyasî ye, civakî ye, çandî ye. Tiştê ku girêdayî bi vê civakê ve, bi vê herêmê ve, bi vê miletî ve her tiştî dide pêş û ji roja ewil de jî ji roja ku vê şoreşê jî dest pê kir, rojnameyê weke erkekê dît li ser milê xwe ku hewl bide ku bibe deng û rengê vê civatê, ku bibe dengê vê şoreşê, ku bibe dengê hemû miletê ku li vê herêmê. Em tev dizanin min got rojname navê xwe kurdî ye, ema rastî rojname ji gavê destpêkê jî Belkî me avaya hinkî me destpêkê negot ema naveroka rojnameyê û tê li sîstema wê nabinire. Rojname bi zimanê erebî, bi zimanê kurdî û him jî alîkî din jî di tenişt wêna jî kovara Mizgîn derket ji bo xatirê zarokan. Ve avaya gaveke gelekî balkêş bû. Îro roj ku em bara xwe bidîne rastî ku em dibînin serê me pê bilind e. Wek serkeftinekê jî em dibînin hem ji xwe re jî wek grûpê ronahî him jî ji Miletê xwe jî em rastî vê nabêjin. Rojnameyek ku îro nêzî digihê hejmara xwe nêzî du hezarî bi zimanê erebî, nêzî 1600, 700 hejmarî bi zimanê kurdî, kovara Mizgînî ku nêzîkî li 165 hejmarî îro meselen dibe, evana hemû serkeftinin bûn em bi rastî em bêjin. Ji ber Me got jî anaka 13 sal li pey xwe dihêlin di dîroka ragihandina kurdî de Ti kovarê din an ti rojnameyê din ku 13 sala berdewam dikin û û hem ji alî em bêjin yanî wext tê de ku 13 salê wîna îro li pay xwe dihêle. Û hem jî alî hejmar de 2000 hejmar bi rojnameyê Kurdî hetanî anaka derneketin. Ji ber wilo jî guhertinê ku çêbûn jî li gor guhertinê bi çawa ev şoreşa roj bi roj li pêş diket û saziyê milet dihatin avakirin, milet dihat rêxistinkirin. Rojnameyê jî roj bi roj me hewl dida ku em karibin li gor wan gava jî em jî li gor ev kar û xebat û serkeftinê pir mezin û qurbaniyê pir mezinê ku tên danîn ku em jî karibin hem lê guhdar yanî xwedî derkevin û hem jî em jî karibin bi vê şoreşê re em di hundirê rojnameyê jî em roj bi roj xwe pêş xînin. Belê. Ji xwe dosya me taybet amade ye. Bê guman dosya me jî derbarê heman mijarê de ye. Hevalê me serdana cihê kar û xebatê we kirine. Dîmenên bê guman pir xweşik kişandine ji detayên yan jî kêliyê yê kar û xebatê we. Em lê jî temaşe bikin, paşê dubare li hev vedigerin û mijara xwe bê guman berdewam dikin. Bînerê me dosya me amade ye kam biçin li wê jî temaşe bikin. Ez rojnamevan Sîda Reşîd im. Ez ev neh salê me ez rojnama Ronahî dikar dikim wek nûçegihan, wek edîtor. Ji xwe destpêkê ez Damezrandina Rojnama Ronahî li hemû hevalan û rojnamevanan ez pîroz dikim. Ji xwe di şazdeh meha cotmehê de sala 2011 de ev rojname tesîs bû. Yanî ser destê hinek hevalên û karker û welatparêzan ê ku bi zor û zehmetî kar kirin di wê demê de heta giyandin vê asta îro em tê de. Ji xwe hevalên wî çaxê ser laptopekê kar dikirin û bi xwe jî belav dikirin. Heta giya asta îro em dibînin rojnama Ronahî di destê her kesî de em dibînin û bi her du zimanan, zimanê kurdî û ê erebî. Destpêkê ji xwe rojnama ve rojnama me di bi di hefteyê de carekê derdiket bû di hefteyê de du car piştî wê na di sal û 2015 de. Piştî wê 2018 de bûn pênc hejmar di hefteyê de, sisê elktronîk û di do wereqî, kaxezî yanî. Ji xwe rojnama me rojnamak siyasî ye, civakî ye, seqafî ye û yanî rûpelek a jin taybet heye û beşên ê sporî jî tê de heye. Yanî ji xwe weke rola jinê di rojnameyê de Rojnama Ronahî de rolekî herî giring jin tê dilîze ji destpêkê de heta ana û ji xwe jin di her cî jî de ciyê xwe girtiye. Wek nûçegihan, wek edîtor, wek edîtora giştî, wek musemim yanî ciyê xwe girtiye. Yanî tiştê ez karim bêjim, carê dî ez bêjim û ez roj salvegera vê rojnameyê ez pîroz dikim. Li hemû hevalan, li hemû rojnamevanên cîhanê û taybet ê rojnama Ronahî. Ez Refîq Îbrahîm im. Endamê rojnama Ronahî ev deh salê me ez rojnameyê dikar dikim. Ji xwe yanî bi rastî wek em wek endamê rojnamê di van roja de em îhtîfalê bi zikra a sêzdemîn a salvegera rojnama Ronahîmê bikin. Di destpêkê de bi rastî jî wek em dizanin di yazdeh meha tişrîna yekê de Rojnama Ronahî hat yanî em bêjin hat ragihandin. Destpêkê de li Helebê bû. Yanî ev 13 sal di ser damezrandina Rojnama Ronahî re derbas dibe. Di vê fetrê de bi rastî jî em bêjin wek rojname wek wesîla yekemîn a elamî bû Bakur Rojhilatê Sûriyê de go a yekemîn Nivîskî hat lidarxistin wek wesîla elamên yekemîn yanî berî televîzyona berî em bêjin rojnameyê din berî. Wekalata Rojnama Ronahî a yekemîn bû. Bi rastî jî wek Rojnama Ronahî xwest gibe bi neynikek ji civakê re li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo gibe bi dengê civaka yanî em bêjin mentiqê. Ji xwe yanî dema ku rojnama Ronahî hat lidarxistin ew hat damezrandin wê çaxê ji xwe yanî ezma Sûrî em bêjin ji nûka dest pê kiribû. Ji ber vê yekê jî wek yanî em bêjin rêxistinê dît ku ji erkê wê nayê wek barekê li ser milê wê nayê ku wesîlak îlamî yanî bê damezrandin ji bo ku bibe bi rastî jî berseva va ragihandinê dinî êgê reşkirin di derbarê qediya kurdî dikir di derbarê gelê mintîqê de û pêkhatiya mintîqê de û ew hîsara ku li ser vî gelî hatibû li darxistin girak. Bi rastî jî rojnama Ronahî em bêjin wek gava yekemîn bû, bengehek asasî bû ji bo ku ev wesailê elamênî dinê wek em bêjin televîzyon, em bêjin kovar, wekalat ku bên damezrandin bidû de. Yani destpêkê di bi rastî astengî pir hebûn. Yanî pelê wê nav çûçik bûn, kurdî û erebî nav hevdû de bû. Endamê wê na bi rastî jî em bejna xwe li ber wana ditewînin ew kesê ku bi rastî jî bûn esasek ji bo ku vê rojnamê damezrînin û Heta ana ev 13 salê wêna ku berdewam dike. Yani em bejna xwe li ber wan kesa ditewînin ew kesek bi rastî jî bûn wek neyînikekê, bû wek ronahîkê li ser asta îlama Bakur Rojhilatê Sûriyê. Merahilek rojname tê derbas bûn bi rastî merahilên balkêş bûn. Ê min wek ez endamekî evda salê min kar tê dikim. Bi rastî jî min di beşê Kurdî jî dikar kir û beşê Erebî jî dikar ez ana kar dikim. Yani em bêjin gavin bi rastî jî mezin hatin avêtin li ser asta van 13 sala yani her fetrake fetrake bi rastî siyasetek weşanî nih dihat li darxistin û rojname roj bi roj meh bi meh sal bi sal bi pêş diket. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, em mijara xwe mêvanê xwe re berdewam bikin. Bi roj em werin cim te em wê jî ji te bipirsin. Bîna kes bêjim her kesayetek beriya ku dest bi kar û xebatekî bike, dibe ku asta wî qet tune be. Wekî mamoste jî kerem kir di nava axaftinê xwe de saziyên yan jî zanîngehên yan jî derfetê xwendinê taybet ji bona gelê Kurd û taybet rojnamevana venebû ku xwendina xwe bike piştre derbasî vî beşê ragihandinê bibe. Em jî ji wan kesayeta bû rastî. Ji bona wekî saziya ku niha tê de kar û xebat dike. Ev cih çi derfet li pêşiya te vekir di alî perwerdekirin gelo ronahî, rojnameya ronahî bû cihê ku rastî ji bona te bibe wekî zanîngehekê tê de xwendin û fêrbûnê bibîne, piştre kesayeta te bide avakirin û cihekî yan jî te hîn jî tê de berdewam bike. Belê rastî yanî dema em derbasî kar û xebatê rojnameya Ronahî bû yanî min got û kesayetekî çima kesayetekê din yanî min bi xwe xwe de ferq dikir ku çiqas di kesayetên de tişt hatine guhertin ev jî hemî di encamên perwerdê ne taban yanî meselen di nava kar û xebatê me de em perwerda dibînin meselen çi milê fikirî bê çi milê danûsan bê her aliyê de meselen teknîkê bê yanî ev nakê jî dibê hem zanebûn û hem jî xwe hazirkirina her cihê meselen yanî wekî ku îro vê derê cihekî pêwîst bê ku belkî ne karê min bijî îro karê min belkî nivîsandina nûçeya min bê meselen hevalekî min nehat bê karim îdî cihê wî hevalê xwe jî tijî bikim yanî ew derfet da rojnama ronahî nebû wekî. Zanîngeh bû zanîngeh yanî ji hemî nûçegihanên ku niha cihê xwe têde digirin yan jî hemî hevalê ku cihê xwe têde digirin. Tişta ku meselen min wekî kesayet di yanî min feyde zêde zêde jê girt an jî min fêm kir jî. Tenê dema berê berê ku tevlî rojnameyê bim mesela me rojname dîtin me dixwendin me digot çê belkî wisa heman nivîsandinek û tê nivîsandin û tê belavkirin. Min wisa fêm dikir. Ema dema dikir derbasî rojnameyê bûm, dema min kar û xebat dît, mînaka mesela êşa civakê, kêfa kêfxweşiya civakê, keda civakê, êşa jinê, hem keda jinê mesela hemî tînê ziman. Biskirêkên ku çê dibê tînê ser ziman di kêlekayê de çareserî jî. Tênê ziman mesela nêrînên gel di hemî aliyê de mesela digirê mesela em têne navendê mesela ne tenê nivîsandin û hema belavkirin hîskirin heye fêmkirin heye mesela îro dema kesayeteke röportaj bikim mesela ez bûyerekê bînim ez ê wê bûyerê çiqa hîs bikim ez ê çi wê hîskirinê ez ê ne tenê nivîsandina pênûseke tê hibra tê nivîsandin belav dibê yanî Yanî giha astekê ku ez çiqasî bihêlim ev rapora min meselen ev dosya min bandor bê dema ragihînim tevahî cîhanê re meselen çiqa werê bandorkirin çiqa bê cihê çareseriyê meselen ev nakê yanî heya niha meselen Em nabêjin inu em çar çar bûne ku kêmasî lê derkevin ama yanî dîsa jî ji me tê xwestin û perwerde berdewam e. Yanî di jiyana mirov de giştî jî ne tenê em bijêrim di milê rojnamevantiyê perwerde pêwîst e. Di hemî aliyan de, di hemî qadan de yanî gav û kîlî mirov yanî di kesayetê xwe de perwerde bike. Mesela çi xwendin bê, çi nivîsandin bê, çi lîkolîn bê ev nake hemî jê re baş bin, di kesayetê de baş bin. Mîjî feret kê. Yanî ji ber vê nakê Belê. Em warin cim te mamoste. Yanî bi roj nava axaftinê xwe de rastî pir xalên balkêşanî ser ziman. Dibe ku wekî got ne wekî zanîngeh ew bi xwe bûye zanîngeh. Ji bona her nifşekî ku îro derbasî wê bi taybet ku kesayetên yê rojname dan avakirin heta roja îro mîna te hîna tê kar û xebat dikin. Yanî wekî mamosteyekî huqîse xibret, huqîse kar û xebat dîtiye tiştê ku sûd jê girtiye îro ti di van nifşên nû yê ku derbasî kar û xebatê yê rojnameyê dibe. Ti vê mijara han çawa dibîne? Taybet ku ji saziyê veguhêze cihê perwerdekirin û afirandinê. Yanî rastî ne bes nifşê nû em bêjin yan ciwanên ku îro tev me dibin ne bes ewana ne bi tena xwe em jî roj bi roj heta ku mirov li jiyanê bi roj bi roj derzekê distîne û her rojê mirov perwerdeyekî yanî rojane mirov Incex roja ku mero sûdeyekê jê negire û mero wek nebîne wek perwerdeyekê ji mero re ew rojeya mero kare bêje yanî di emrê mero de xisareke yanî. Ji ber ku rojnamî rojnama Ronahî saziya ewil bû ya ragihandinê ku hat avakirin di yanî heta roja îro jî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî jî yanî asta saziya destpêkê bû ku hat avakirin. Û wek ew kesê ku yanî destpêkê wana ku ava kirin ji xwe kesê derdora xwe perwerde kirin. Û nifş bi nifş em yanî belkî anaka nû em bêjin yanî saziya ragihandinê li cem me çêbûye a perwerdekirina ragihandinê ema di berê de ev nebû. Rojname meselen xwe bi xwe endamê xwe perwerde dikirin. Û her nifşekî ku bi pêş diket, diket asta yanî nûçegihantiyê de diket asta edîtoriyê de nifşekî din dihat. Me got rojname di qonaxên nih de roj bi roj derbas bû. Ew êna jî dibû tiştekî ekîd ku divî bû ku meselen endamê wê jî pir bibin. Endamê xwe çawa pir dikirin? Yanî ne wek sazîk din e ku em bêjin Yanî endamê ku berê xericê camîatan wana ku tevlê bibin na. Kesê ku îca hezkirî ragihandinê bûn ku dihatin dixwestin ku tev de ragihandinê bibin, tev rojnameyê bibin. Wek endamê rojnameyê ewana ji me perwerde dikirin roj bi roj û îro serbilindayî kêm dibînin ji bo wek rojnama ronahî ku pir hevalê me nî ku bi rêz û hurmet em nêzîka wan dibin ji xwe. Û em rêz û hurmet ji hemû ragihandinê re di rojekê wek îro dijî hevalên me ku di saziyê din dijî ku kar dikin ama pirê saziyê me yê din yê ku îro ê ragihandinê gelek ji wana destpêka wan ji rojnama Ronahî dest pê kirin û îro roj di saziyên din dijî kar dikin û karin serkeftî dikin em wê dibînin wek serkeftinekî ji bo rojnamê jî. Ji xwe karê rojnamê jî wek ku me got him yanî rast e di warê ragihandinê de weke kareke weke erkekî digire ser milê xwe ama perwerdeya nifşê gotên jî perwerdeya wana jî weke erkekî em me dît di ser milê xwe û ez bawer dikim yanî di her gavekê jî ku dihat avêtin rojnamê jî karîbû nifşekî nuh jî bi xwe re hevalê ê ku di nav kar de ê ku destpêkê ew xibreta xwe ew zanebûna xwe ew li gor derfetê ku heyî karîbû veguhêz wana rojnamê divê jî gavin avêtin îro roj li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî em di herêmê me de îro nûçegihanê yê rojnamê hene. Îro roj em bêjin ser asta belavkirinê yanî wek sazîkê em karin bêjin cuda hatiye avakirin ku erkê wê na ku belavkirina rojnamê jî kare belav bike li ser torê mîdyayî îro roj meselen beşek hatiye avakirin kare em îro roj em ne di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî tenê din na em karîbû em dengê vî gelê xwe, dengê şoreşa miletê xwe em karibin wê jî derxînin ji derve jî bigihînin cîhanê giştî him jî kesen ku bixwazin ku di rojnameyê de binivîsînin me karîbû têkiliyê bi gelek kesayeta re bikin, kesayetên ku xwedî rol in di civaka xwe de û xwedî pênûs in, azad in û kesen ku rastî jî karin ew jî Yanî wek em bêjin beşdarî vê rojnameyê bibin û wek vê fikir û felsefeya ku rojnameyê ji roja ewil de dayê pêş ya netewa demokratîk û vê fikrê li pêş xîne. Yanî şoreşa pir mezin, şoreşa ya zêhniyetê ya ku îro roj rojnameyê jî yanî Hetanî astekê em em nabêjin miro 100% cê belkî razî be li gor derfetê heyî gavin pir mezin hatin avêtin pir baş hatin avêtin dê yanî rojnameyê jî karîbû para wê jî tê de bikaribû û tiştekî wilo jî ava bike ev jî wek erkekî bû ev jî hin wek yanî tiştekî ku di hundirê vê civatê de jî em karîbûn wekê bi para me jî tê de hebin. Belê. Mamoste ez pirsekê dî jî di alî rojnameyê de bikim. Mînak em niha dibikin eke serdema ku em tê de ne serdema teknolojiya ye bêtir li ser torê medya civakî û her wekî din yan jî qenal yan jî radyo yan jî em bêjin herî bêtir ew têne guhdarîkirin mixabin ew jî qels bûye. Bêtirê xwe li ser amûrên yê nav destê me de heger mobayl bin, laptop û her wekî din ew tiştê hanê tê şopandin. Rojname hîna jî tu bike neke ew rihê yê kevnar, rihê yê zindî li cim insana dihêle û taybet ku tiştekî bi qaxeza hatiye çêkirin. Mînak ez bêjim ti carî wekî kesayetên yê kar û xebatê rojnameyê dikin. Ti carî ev Mijara hanê rê li pêşiya kar û xebatê we girtî gelo. Taybet ku mînak hûn bêjin qaxez nema êdî kes lê radihêje dixwîne û her wekî din. Ev mijara hanê tu carî di nava rojeva we de hatiye gotin yan jî israra we li hemberî vê mijara hanê çi xweysî hebû? Rastî mesela teknolojiya ne di ne li cem me tenê di cîhanê giştî de ev heyî û gelek rojnameyê ku xwedî rolek pir mezin bûn û navdar bûn jî îro roj em nerin Mixabin yanî di warê teknolojiyê de tên belavkirin, li ser mîdyayê tên belavkirin. Gelek jê belkî dîtin û ew yanî di derbasî çi mijarê bibe bi taybetî jî di di civaka kapîtalîzmê de ya meselen tu nere hemû tiştî bi ribh û xesara girêdin bi bi Çi sûda a malî belkî jê bigirin û ji ber ême me anaka jî got yanî ser em dixwazin em civakekê ava bikin, em dixwazin em zehniyetekê ava bikin. Ew rê û rêbazê ku em karibin xwe bigihînin vê civatê jî hetanî anaka rast e. Yanî torê mîdyayî, mîdya civakî avana li cem me hetanî astekê baş pêş ketine ema ne di wê asta ku em karibin xwe bigihînin civatê giştî. Ji ber wilo jî em wek pêwîstî dibînin roja îro ku hîn jî çapkirina kaxezî ku berdewam bike. Û ji alîkî din jî yanî em bêjin nebêjin. Belkî ne gotina min e, gotina gelekayî bi taybetî jî ji nifşê ku hinkî bi temenê xwe mezin hemîmiyetek, şêrînbûnek yanî çawa ez bêjim ilfetek çêdibe di orta rojnameyê de an di pirtûka de jî. Ana îro roj bi hezara pirtûkê ku elektronî derdikevin. Ema rastî jî ew ne wek rengê ku tu reh ji pirtûkekê te bixwînî. Rojname jî wilo ye. Gava ku bi taybetî jî nifşê ku hinkî bi temenê xwe mezin ew medya civakî heger ku bi dest kevî jî navê reh ji rojnameyê wê bixwîne. Ji aliyekî din jî rewş û aloziya ku anaka ku miletê me tê dibe kî li hemû deverê em bêjin înternet tune be, belkî li hemû deverê radyo tune be, belkî li her deverê televîzyon 24 saet tune be. Ema rojname tu karî diriya rojnameyê re tiştekî yanî pir hesan e, tu karî bigihîn wîna. Belkî li ser me bi xwe hinkî giran e, yanî jêr divê em bêjin madî jêr divê, kadirê gotê bişixule divê, çapxane jêr divê, her tişt jêr divê. Ema wek erkê ku me jî dayî ser milê xwe, em încex karibin bi vî rengî em karibin vê rojnameyê jî bigihînin xwendekarê xwe, bigihînin miletê xwe û em wek erkekî jî dibînin û rastî jî yanî tiştekî pêwîst e û civaka me bêtir pê bi girêdayî û hetanî astekê baş jî îro roj em nerin hîn jî rojname bi rengê kaxezî jî tê xwendin yanî heta heger ku di nahiya madî dê heger ku hinkî em bêjin teklîfa wê na jî hebe ema yekî ku hedefê wî na perwerde û pêşxistina civakê be ekîd li meselê madî tev zehmetiya jî ema datîne alîkî û hey em wê hedefê xwe em berdewam bikin. Birûj dubare ez werim cem û ez wê ji te bipirsim. Tu bikine ki hemû saziyê me heger yê ragihandinê û yê wekî din be her tim û tim mijara jin em wê baş baş digirin dest û te bi xwe jî anî ser ziman civaka me hîn di alî zihnî di alî dozên girêdayî jin mixabin hîna jêr divê ku perwerdeyekî taybet û perwerdeyên hîn berfirehtir jî di riya kar û xebatê xwe em her tim û tim jî wê nîşan bidin. Di rojnameya Ronahî de jin rolekî çawa hem tê dilîze hem hûn bi xwe jî wekî jin heta çi astê vê mijara girêdayî jin hûn digirin dest? Belê bêguman enî em dikarin bêjin ku berî şoreşa nozdehê Tirmehê ya Rojava jin nedihat naskirin. Tenê bi nav bû. Em hemî dizanin wekî û tê dîtin ev ne ne dûrî me hemiya ye ku jin tenê bi mal dihat naskirin, bi zarokê xwe dihat naskirin, bi metbaxa xwe de enî tenê ev bû karê jin tenê ev bû. Ema bi hatina şoreşa Rojava wekî em bêjin bi hat yanî çawa îdî bi şoreşa jinê hate nasîn. Yanî wekî ku mizgîniyek bû ji bo jinê di heman demê de wekî ronahiyek bû ji bo riya jinê. Bi vê şoreşê re îdî gav bi gav jin ne tenê meselen em bêjin di milê leşgerî de, di milê aborî de, di milê civakî de, rojnamevantiyê de, di hemî qadan de rol û misyonekî xwe xurt leyîst rastî. Ev nakê jî Şerê wekî heval mamosta Abdurrahman anî ser ziman got ino şerê zihniyetê mesela rast e yanî niha şerê zihniyetê girîngtir e ku tu şerê sîlahî bikê mesela ew na heye gava em bijin ji 2011 12 va heye roja me ye îro şerê vê zihniyetê dikê. Yanî nehatiye qebûl yanî jin heye niha di civakê de ne di wê asta bilind de meselen ku hatiye qebûlkirin ama em dikarin bêjin ji demê berê baştir e meselen îro ku îro mesela ez derkefim ez kar û xebatekê bikim yan di çi qadî de bê mesela ez di aborî de kar bikim yan di rojnamevantiyê de kar bikim siyasî de kar bikim di çi qadî de bê mesela dema ez derdikefim biçim derkefim bibînim bipirsim kar bikim xebat bikim êdî ew malbat yani ew civak nema êdî dibina asteng pîşiye te nema dikarin dibînin êdî xelas tiştekî normal e êdî mafekî jin heye mesela jin jî gor wê daxwaza maf û doza xwe kir û gor wê jî derket û heya niha jî dibêjim te şer dikê mesela yani Serkeftin diyar e meselen ku îro îdî em dibînin jin îdî resmî derdikevê ser kamîrê, derdikevê televîzyona. Wek tê zanîn ku niha. Di tevahî cîhanê de ne tenê bêjin di milê tenê di Rojava de êrîşên gelekî giran em bêjin plan li ser jinan tên kirin. Çi milê kuştin bê, revandin bê, îşkence bê, tecawizkirin bê yanî heta bê temenê xwe biçûk heta em bêjin zewaca temen biçûk tê kirin ev ne hemî Kirdeyê zehnîtî ew ne tirs heye. Tirs heye li hemberî ew keda jinê, ew tekoşîn û berxwedana jinê dike ku li hemberî îro li hemberî zehniyetekî ew qasî mezin bavik salarî em bêjin zehniyetekî 5000 sal ku ne hesane dixîle lê salek du sal sê sala da werê tunekirin meselen. Ê wêne gavnek gelekî mezin avêt ku îro jin êdî bi rehetî êdî dikare bi rehetî derkeve di her derê û her qadê daxwaza mafê xwe bike meselen ew koletiya xwe êdî wê wê koletiyê qebûl nake dibêjin wê zincîrê koletiyê qetandiye êdî. Ji ber vê nakê jî yanî bêjin ên rojname ronahî jî em wekî rojnamevan me wekî cihê xwe dîde girt min anî ziman kêlîka din em çawa êdî Gav û rola xwe meselen em wekî rojnamevantiyê di nava civakê de bileyzin bi taybet meselen di bûyerên jinê de em çawa bileyzin meselen ino ked û misyonên jinê hene berxwedana jinê heye têkoşîna jinê heye di kêleka van de jî çiqas jî êş êşa jinê heye meselen. Manî ser ziman çawa xwedî li van derkefin dema hem li aliyê keda jinê min nivîsek nivîsan ya min raporek çêkir çiqas karîbim xwedî li derkefim ku bi bi nav û deng bibe ew keda wê derkefê ew keda wê her kes bibînê meselen îdî ew jina biçûk bi çavekî biçûk newê mêzêkirin ev jin çi kedî didê di heman demê de jî ew êşa ku jin dibînê Ku dema ez raporekî binivîsim çiqa bibim xwedî ku ez karibim êşa wê jinê îfade bikim yan jî ragihînim cîhanê mesela ev jin çiqas êş kişandiye di hemî aliyan de jî ev nakê yanî gava yekemîn yanî tê ji me xwestin ku em çiqasî îdî niha ji jina qarşî xwe meselen hîs bikin fêm bikin meselen. Xwedî lê derkefin. Ji ber ku îroj ev xwedî derketina hem li keda jinê hem jî li êşa wê ne ku ew êşayê tune bike em bibê alîkar ku ew êşayê derbasî kêfxweşiyê bê an rehetiyê bibê ew rojnamevantî yanî karê nûçegihantiye. Ji ber vê nakê yanî hem ev ev ke ev jî ji me tê xwestin. Em jî heya niha meselen Em nabêjin te û em temam in û em êşê hemî derdixin û hîskirin û fêmkirin heye. Ama heya astekî baş yanî û gavin yanî heya ku ji me tê em tavêjin ku em bibin xwedî vê kedê em derkevin. Belê. Mamoste em niha mijara ya rojnamevantî bi rengekî giştî bi hevdû re guftûgo bikin. Rojnamevantî li Rojavayê Kurdistanê, li Bakur, Başûr, Rojhilat, Li cîhanê bi giştî taybet di alî ragihandina kurdî de li gor nerîn û şopandin û analîzên te gelo di nava rewşekî çawa derbas dibe ragihandina kurdî û rojnamevanên yê ku li ser vê şopahanê dimeşin di nava rewş û rewşekî çawa derbas dibe? Yani rastî ev qey aroziya ku derdikeve li hemû asta cîhanê bi giştî yani îro ji ku tu bara xwe bidî Belkî bi bi seda qenatê televîzyonî hene meselen mîdya civakî heye tu çawa dinere hemû şer in û alozîn û pirsgirêk in û serhildan in û û yanî tu çawa dinere cîhan hemû li ser piyayî. Ev dîmenê ku em dibînin tev de hemû kî kî tîne ser ekranê kî ev hemû rojnamevan in hemû ragihandin in. Lê li gelek devara mixabin yanî ew ew kesê fedakar yanî an ew kesê rojnamevan ku di rê çeperê şer ew kesaya di rê ji bo xatirê ku ji xwe re bi sebra xwe bîn yanî wensekê bike ya ji xwe re civatekê bike na di rê rastî jî yanî me tev dadî di di berxwedana Efrînê de di berxwedana Kobanê de, di berxwedana Serêkaniyê de, di her deverê de em em di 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 yanî civaka derdora xwe dibêjin berî cîhanê giştî jî. Me dît bê çawa ew kesê rojnamevan li lêreka kesê ku qelêşa îna destî neda bû şer dikir di çeperê şer de me didîtin. Ew kesê şervan jî dema ku didît ku yek li. Tenişta wî nayî ku kêlî bi kêlî ew ked û xebata wî û ew berxwedaniya wî na qeyd dike û digihênî civatê giştî çi qeşî moralî wî na jî bilind bûn. Yanî rojnamevantî nameyê, nameyek însanetî ye, nameyek ku berxwedaniya gela digihîne gela ku dengê me got rojnama Ronahî wek bi seda ne kesê yekemîn e di cîhanê de. Ma ê ku dengê şoreşa gihandin mileta gişa. Ji ber vê na jî yanî erkê ku ji ber her kesê rojnamevan jî rojnamevanê ku rastî dibîne ku rojnamevantî erkekî exlaqî yê berî hemû tiştî. Ji xwe gelek mebad ê em bêjin ê rojnamevantiyê ê cîhanî wek rojnameya Ronahî jî yek ji wan saziyê ku teqeyîdekê tam bi van mebad a dike. Ji ber wilo jî di asta cîhanê de bi an di asta menî a a Bakur Rojhilatê Sûrî de bi rojnamevan mixabin di gelek devera dijî tê istihdafkirin, tê şehîdxistin. Çi qîse kesê ku di warê ragihandinê de ku kar bike ku bixwaze berxwedana miletê xwe ku derxîne bigihîne cîhanê giştî ku êş û azara ew kesê ku ku di bin yanî em bêjin di bin te'deyê de yî, di bin zorê de yî, di bin dagirkirinê de yî çi qîs kesê ku di wê riyê de ku bê istihdafkirin ew kesa ez dê nerim insanekî şehîd, insanekî xwedî hurmet. Bi taybetî jî şehîdê ragihandinê yê Rojava û yê Bakur Rojhilatê Sûrî rastî jî yanî em pir bilind in bi şehîdê xwe nî bi şehîdê xwe hemû ka lê bi taybetî jî şehîdê me nî ragihandinê. Bi wan şehîdê ku bi bi xwîna xwe li tenişt pênûsa xwe û li tenişt kameraya xwe ku dîroka vî miletî nivîsandin û şoreşa vî miletî gihandin her deverê. Bi vê boneyê ez bi hurmet û bi rêz em nêzî em li ber şehadeta hevalê xwe nî ê ê bi taybetî jî ê rojnameya Ronahî jî Şehîd Rênas, Şehîd Kadar ev her du şehîdê rojnameyê bûn. Ev her du Şehîd Rênas Belkî carin din jî derfet çêbûn min gotin belkî bi bi 15 sala 10 sala ji min biçûktir bû bi temenê xwe. Ema Şehîd Rênas ez fêrî ragihandinê kirim. Şehîd Rênas hezkirina ragihandinê di dilê min dixuliqand, hezkirina civakê di dilê min dixuliqand, hezkirina ku ez çawa ez xwe nas bikim berî hemû kesî. Ji ber wilo jî yanî rastî jî Mesela ragihandinê û kar û xebatê ragihandinê îro roj ev qeşerê ku li cîhanê dibe yanî pirrê cara jî belkî ihsaiyatên wekê mesela dibê reqemin bi taybetî li cem min tune bin ez vê kêrîkê dibêjim ama bi deha şehîdê ku ku hatine ê ragihandinê ku yanî hatine şehîdxistin û ê ku hatine yanî Girtin û ê ku hatine yanî îşkencekirin, ê ku heta aneka windayî ne, ê ku hukm li wana hatine birîn, hukm ku ku dûrî dûrî exlaqê ragihandinê giştî ne, yek ji wana îro roj bîr tîne belkî yanî hevalê me yê Silêman Ehmed ev îro yanî salek wî na bêtir çêbû sê sal hukm lê hatine birîn. Hetanî roja îro cerîmeta Ehmed Silêman çi ye? Em nas bikin yanî kesekî ku di warê ragihandinê de kar dike mixabin ku îro roj hukmekî sê sal lê tên birîn û ne tiştekî rastîn ku îro roj bihata diyarkirin ev kesayetaya wilo kirî wilo kirî li gor pîvanê civaka me û li gor pîvanê exlaqiyatê ê ragihandinê wê çaxa me jî bigota rast ev vî însanî kêmayî kirî vî însanî Tuhmet hatî ya tuhma ketî stîna ya rastî sûnce kirî wê çaxê rast bû. Bi deha şehîdê me ê ragihandinê ê din jî ku şehîd ketin. Yanî rastî jî saheya ragihandinê her dem û dem şehîd danîn û ew şehîdana heger ku şehîdê me ê qadayê me bin yan ê ku cîhanê bin incex mero ji wana jî xwe re bik wek mînak in Ku mero xwedî li wan jî derkeve û xwedî li wan pênûsê wan wê kameraya wan e û ew gotina wan ew sem yanî ji mero re bibe weke sembolekê ku mero jî bide ser rêka wan e û mero. Incex bi wêna mero karibe rastî jî mero yanî ew erkê ku ser milê mero jî mero karibe bi cî bîne. Em dubare werin cim we ez wê ji te bipirsim. Di nava heyva cotmehê de gelek jinên yên rojnamevan, gelek xortên bêguman yê rojnamevan û gelek jinên wekî din di nava wê de hatin hedefgirtin û mixabin di nava hemû heyv û salê me de bîranîn û salvegera şehadeta hem rojnamevan hem jinê kar û xebatê siyasî, doplomasî, saziyên civaka sivîl û her wekî din her û her jî mixabin dihatin hedefgirtin û şehîd xistin. Di vî milî de ez wê nas bikim. Çima her tim û tim jin têne hedefgirtin? Çima her tim û tim rojnamevan têne hedefgirtin? Çima her tim dema ku têne hedefgirtin jî dixwazin dengê heqîqetê bidin hedefgirtin? Lê bê guman li kêleka wî jî berxwedanî heye. Belê yanî wek tê zanîn ku ji demê me destpêkê de jin tê hedefgirtin. Hedefgirtin ne tenê mesela îro ez werim topebaran bikim û biçim. Di hemî aliyê jiyanê de jî hem teknîkî de jî jin tê hedefgirtin. Em em dikarin bêjin mesela di milê rojnamevantiyê gelek hevalê me Ê rojnamevan gihîştin asta şehadetê di vê riyê de. Mînaka di vê di vê mehê de heval Nagîhan bû, Gurbet Arsoz bû, hevala me Hevrîn Xelef bû, heval Seed ev nav giştî di meha cotmehê de gihîştin asta şehadetê û her wekî din. Bi sedan hevalê me ê rojnamevan gihîştin asta şehadetê. Ev ne jî Armanca dewletên desthilatdar ev ê ku dengê rastiyê dikin hedef, ne ku kesayetê dikine hedef. Dengê rastiyê dixwazin qut bikin, dengê heqîqetê qut bikin, dixwazin ew desthilatdariya xwe, xiyaneta xwe, ew planê xwe ê qirêj ji xwe re rawa bikin. Ku ji xwe re ku ew dernekefin, ew rastî, ew heqîqet dernekefin. Ema em çawa dibêjin çima jin bi taybet tê hedefgirtin? Hem di milê rojnamevantî em bêjin jina pêşeng ku di hemî qadan de rola xwe baş dileyîzê tirs çêdibê. Ji ber ku îro jin dema ku gavekî tavêjê kar û xebatekî dike bi dilekî pak bi hemî hezkirin yanî nêzî tiştekî dibe. Mesela îro em dibînin ku xapandin ew xapandin nîne karê berjewandî nîne desthilatdarî nîne cem jinê ev qaz ev zihniyet cem jinê nîne ema dema jin ku nêzî tiştekî dibê rastî derdikevê rastiyê her derdixî tiştên veşartî namînê ê ji ber vê nakê jî her êwerê hedefgirtin Goya te jî nû her dixwazin ku ev dengê rastiyê werê qutkirin ne ku nû dixwazin ku mesela ev kesayet nemînê. Ji ber ku ew kesayet pêşengtî kiriye, ew kesayet tiştek derxistiye, heya tirsekî wa li hemberî wî kesayetê çêbûye ku naxwazin êdî tiştên din derkevin. Û ji bilî wê jî yanî em wekî rojnamevan em hemî ser vê riyê ne. Yanî di herî dawî de jî em ê şopdarê heqîqetê bin. Yanî rojnamevan tên bijin ragihandin tê nasîn bi dengê rastiyê, bi dengê heqîqetê çi bûyer bê çi çi tevger bê yanî tişta were qewmandin tiştê rastiyê were derxistin. Ji ber vê nakê em wekî rojnamevan taybet wekî rojnamevanekî jin em ê ser vê xetê bin. Yanî çi ji me were xwestin em ê bikin. Yanî dengê rastiyê û heqîqetê nayê qutkirin. Yanî belkî wisa dikin ev dewletên desthilatdar jinan dikine hedef yan jî rojnamevanên me dikine hedef difikirin ku ê tirsekî me çêbe yan jî pişta me bişikê em nema karin gavê xwe bavêjin. Nav hemî dibê kîn, hêrs, nefret li hemberî dijmin. Em tola me em yanî asta tol hildanê cem me zêdetir dibê. Êdî em dixwazin hîn bêhtir em çawa xwedî der xwedî keda wî hevalê xwe bin. Çawa vê xetî rast bişopînin. Ev nakê bi giştî hêza me zêdetir dike wisa yanî ne ku nişkandin çêdibe hêz zêdetir dibe. Ji ber vêna yanî di herî dawî de ez dixwazim bêjim êno soza tolhildanê, soza berxwedanê, soza şopandina riya rastiyê em li vir didin û heya dawî em ê ser vê riyê bin. Belê. Mamoste ez werim cim we ez wê bipirsim. Ragihandin bi rengekî giştî tê hedefgirtin. Niha bêjin li Rojavayê Kurdistanê beriya niha jî wek kerem kir di nava nirxandinê xwe te got rojnameya Ronahî di nava geleke qonaxên zehmet derbas bû, di nava geleke beşên yê ku dixwestin rastî wê bin bixînin kar û xebatê wê sînorekî jê re deynin. Wek wê jî heger em bêjin qenalên me yê ku Rojavayê Kurdistanê kar û xebat dikin, radyo bin, ejans bin û her wekî din. Ev hemû mixabin rastî êrîşan her û her tê. Wekî wê jî niha li Başûrê Kurdistanê ew jî têye hedefgirtin. Li wê dera em nikarin wekî rojnamevan rehet rehet kar û xebat bikin, rehet rehet tiştê rast yê ku niha li Başûrê Kurdistanê çêdibe di riya qenalê xwe derxînin. Mînaka wê jî Silêman Ehmed yek ji hevalê me yê ku hate girtin. Mînaka duyemîn Nagihan Akarsal ya jina ku li wê dere hate hedefgirtin. Li Bakurê Kurdistanê di heman demê de ev mijara hanê jî di nava rojevê de ye. Li Rojhilatê Kurdistanê berxwedanî û şoreşa ku li wê dere hate destpêkirin heta roja îro jî jin têne hedefgirtin derheqê wan hukmê yê darvekirinê jî tê pêkanîn. Ev hemû mijar mixabin heta roja îro di nava rojeva me de ye roxmî ku em wekî rojnamevan her tim dixin nava rojeva xwe em dixwazin sînorek êdî ji wê re were dayîn. Li gor nerîna te û kesayetekî ku tu bi xwe sed sal in tu kar û xebatê yê ragihandinê dike. Çima dixwazin her tim sînorekî li pêşiya wê deyne û wî dengê hanê bide sekinandin yan jî bide xetimandin? Ne ana ka min got yanî ew kesê ku di çeperê şer de dema ku ku şer dike dema ku ew kesê ku dîmenê ku ku em bêjin ew ew hovitiya ku ku kesê dagirker ku derbasî Efrînê bû ew kesê ku ku ew dîmeneya ku dabê çawa ew kesê ku raştibûn wan şûra wek şûrê ê hîn berî 1300 400 salî yan ew kesê ku dema ku dîmenê Mihemed da Mihemedê Sirêkanî ev kesê dema ku wehşiyeta miletê wilo derdixîne tiştekî normal e ku ew kesê ku bi wê wehşiyeta hanê bi wê hovitiya hanê ku wan qey cerîma dike ku wan wê dagirkeriyê dike ji xwe wê li dijî mirovekî wekî wîna bisekine ku sûretê heqîqetê derdixîne û ji cîhanê hemû kêr dibêje Min er kesekî ku li dijî min sekine ku ku jiyana min ji min distîne ku ku zarokê min dikuje ku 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 zeytûnê min diqetîne ku ku darê min dişewitîne ku her tiştekî dike ew kesayeta ji xwe wê dijminayeta vî miletî bike. Kesekî ku dema ku tê ku dîmenê bi hezarê bi dehhezar bi bi sedhezara jin ku li Li Rojhilat derdixîne ku ev jinaya rabûne dibêjin jin jiyana azadî kesekî tiştekî normal e ku ew jî li cem wan normal yanî em dibînin tiştekî tiştekî li dijî jiyanê ava ye ama ew cem xwe dibîne ku tiştek çawa ev kesa wê bê wê teşhîrê me bike wê bê wê wê me bihetikîne wek mesela kurmancî em dibêjin wê li derbarî cîhanê giştikî wê bê sûretê Hovîtiya min û darvekirina min û her tiştî wê derxînin. Yekî wek Silêman Ehmed ku raştiyê pînoseke azad û û dengê heqîqetekê ku derdixîne dema ku derkeve tişt wê wê kesek bê ekîd wê wê bixwaze ku ku kamîra wîna bişkîne û ku qelema wîna bişkîne û ku wîna têxe zindanekê de û ew kesê dinê ku ku heta ku çeperê şer dijî dema ku yek li pêşiya wîna bû ku Ku bi tivinga wîna pê re ku berxwedaniyê dike û yekî din li tenişta wîna yê ku kamîra wîna ku wî tiştî belge dike. Belkî zêdetirî ku ku bixwaze ku jiyana ew kesê ê ku tiving di destê wîna de yê ku bi dawî bike ji wî bêtir dixwaze ku jiyana ew kesê ku kamîra pê re yê. Ji ber wilo jî ji ber ku tim Yanî kesê rojnamevan Resûlê heqîqetê ye. Kesê ku ku ew qise tiştê ku li jiyanê dibe, heger ku ne ji ragihandinê ba wê milet çawa bi hevdu bihesin. Ji ber wilo jî her demê rojnamevan dimîne hedef ji kesê bêtirê ne ji kesê dagirker re. Ti carî bawer ne ku kesekî ku li ser rastiyê be ku bê ku rojnamevanekî hedef bigire. Ya ku rojnamevanekî bixe zindanekê de ya ku hukmekî bi darvekirinê lê bike. Ew kesê ku tê mehkemakê ji kesê kesekî rojnamevan re dadixîne dibêje ji bo çi te heqîqet derxist ya kesêkê ku ku rastî jî ku ku ku. Yanî ne ne zanê di hundirê xwe de ku ew îna cerîma û gunehekî pir mezin kiriye û ditirse ku ew gunehê îna derkeve nayê kesekî rojnamevan hedef nagire û kesekî rojnamevan wîna nake zindanekê de. Evana tiştekin tiştên yanî em karin bêjin tiştên bedîhî ne, tiştên li ber çavan e û her kes bi vê nazane û her kes jî zane nû ti carî jî kesê rojnamevan dema ku yanî di nav dike vana ez ê nabêjim lê bi zimanê erebî dibêje es-sehafe mehnetul metaab dibêje karê pirsgirêka ye. Ema wek rojnamevanê Bakur û Rojhilatê Sûrî wek rojnamevanê Kurd wek rojnamevanê heqîqetê ême dibêjin evaya ev karê kesekî ku heqîqetê dişopîne, karê kesekî ku şoreşekê di hundirê mirova de jî bixuliqîne, karê kesekî ku şopdarê rastî jî şopdarê heqîqetê bû. Wek rojname jî wek rojnameya Ronahî me ev ji xwe re kiribû şiarek, me ev ji xwe re kiribû wek yanî sembolek ku em karibin em incix li gor wêna ku em bişopînin ku em dibêjin rojnameya Ronahî şopdarê heqîqetê ne yanî incix ku em karibin wê gotina ku me gotî ku em karibin wê gotinê bi cî bînin wê çaxê incix wê hedef û gayeta me û tiştê ku me ji xwe re gavê ku em davêjin ku rastî jî li gor wê şiara ku me hildayî û incix em wefadar bin berî hemî ji soza ku me bi hundirê xwe dayî roja ku dema ku her kes ji me ji hevalê min ê ku nû tevkar dibin ji hevalê ku di destpêkê di roja ewil de ku ev rojname ava kirin ji kesê ku ava kirin heya kesê ku do tev li vê rojnamê bûyê tiştekî 100% ku dayî pêşiya xwe nû nameyek wîna hey wê bide û zanî bê çi êş û azar û li pêşayê wîna derkevin ema wî jî ji xwe re ev kiriye hedef ku nameyek wîna jî hebe ku ew jî parek wîna di pêşketin û rêxistina vî miletî de hebe. Belê. Rastî carna mirov dike dikeve warê mixabiniyê jî ji ber ku hingî bûyer çêbûne, hingî tiştên biêş rastî hem derheqê rojnamevan, kesayetên sivîl, kesayetê ku parastina ax û welatê xwe dike hem li Rojavayê Kurdistanê hem li deverên din. Carna jê dibe ku di nava bernameyekê yan jî xelekekê Heqê se tişt nayên ser ziman. Mînakek jê nayê ji bîr kirin ku çawa li Bakurê Kurdistanê dema polîs êrîşî cihekî ragihandinê kirin, piştî îşkence û lêdan li jinekê kirin, jinekî rojnamevan wêneyê wê kire profaylê WhatsAppa xwe. Ev bi xwe jî ji bona rojnamevana tiştekî pir cihê xemgîniyê bû. Hevrîn Xelef jina ku bi rengekî wehşî hate şehîdxistin û bêy tirs jî dîmenê wê hatin belavkirin, ev jî cihê mixabiniyê ye û cihê ku mirov her tim û tim wê dipirse. Kesayetên wilo ji dewleta û ji kesayetên ku behsa mafê mirovan dikin natirsin, gelo heger derfet hîn destê wan de hebe ka wê hîn zêdetir çi bikin. Ev hemû wekî me got Dibe ku di nava bernameya me îro yanî derfet nebû ku hîn berfirehtir jî em wê nîqaş bikin lê rojane wekî rojnamevan wê di nava kar û xebatê me de her û her jî cih bigire. Em biçin dosya xwe belê kerem bik. Ez ji bo ser vê xalê ez tima bikim yanî heger ku tu bala xwe bidî car dijî ez wek ku me got ji ber hinkê xebatê me bi zimanê erebî ne em tiştan jê belkî em carna dibêjin yanî gotinek bi erebî hî dibêje min femeke û dînok. Yanî dibêje tiştê ku ku te bi zimanê xwe gotî ez ê te bi wêna ez ne te tawanbar bikim ema ez ê ser te tesbît bikim. Dema ku dîmenê wek vêna ku derdikevin ku ew kesê ku bi wê wehşiyeta anî ku wê jinê tezîb dike ku îşkence dike yan ew kesê yanî bûyera Hevrîn Xelef ez bawer nakim ku yek însan li ser wê cihê erdê hebe heger ku dibîne yan bûyera Yani kîjan bûyer be ku bi vê wehşeta han dema ku derdikeve ew bi xwe ser xwe ispat dike bê ew çi qesî hov e ew kesê ku wan dîmena derdixîne û dibêje va me ev kirî. Mixabin ew wê çaxê îdaneta xwe ser xwe tesbît dikin ema ew bi xwe nizanin. Yani min xwest ez vê yani vê balkêşiyê bidê min ew kes bi xwe wê çaxê dibe ne ku mirov wî tawanbar dike ew kes wê çaxê dibêje rast e ew tiştê ku te ser min gotin rast e û ji wilo hovitî yanî ji wilo bêtir hew heyî. Belê rast. Belê. Em biçin dosya xwe temaşe bikin, paşê em li axaftina wê dawî jî bêguman bi hev re guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe hevalê me dosya me ya çand amade kirine, kam biçin li wê jî temaşe bikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, axaftina dawiya mêvanê xwe em bi hev re guhdarî bikin. Mamoste em bixwazin herî dawî tiştekî bêjin bang an nameya we hebe kirin bik. Yani me rastî wek destpêkî jî min got rojek pir xweş e di dîroka di di jiyana me de û di dîroka rojnameyê de jî salvegera îna. Em li hevalê xwe nî Grûpa Ronahî em tev da em pîroz dikin, bi taybetî jî li hevalê destpêkê ku ev rojname li ser destê wan hat derxistin û hejmara yekemîn ku dest pê kirin. Cihê rêz û hurmetê nê hevalê me nî şehîd me berî anaka jî got em bi rêz û hurmet li ber wana û li ber keda wana incex keda herî pîroz herî mezin û rastî jî ew carna jî em diwestin belkî em dibêjin yaw ez westiyam ez nema kar dikim dema ku Ew şehîdana tên bîra me û yan ew kesê hevalê me nî din nî ku destpêkê got ji tunebûnê hebûnek çêkirin wê çaxê derfetek nih ji mirov çêdibe û hêzek nih tê mirov ku mirov kar bike, mirov berdewamiyê bike. Ya dijî ev rojname, rojnama Ronahî di emrê 13 sala de rastî gavin roj bi roj avêtin, îro roj em gihan astekê ku em karibin rastî jî em bibin di astekî cîhanî dijî rojname ku hinkî bê naskirin. Em dixwazin ji her kesê ku me dişopîne, rojname ya her kesî, rojname bi zimanê kurdî, bi erebî, bi kovara zaroka ya mizgîn heta bi zimanê suryanî jî yanî tê de hene. Ji bo wilo jî rojname jî dergehêna ji her kesê re vekiriye, ji rexneyê re vekiriye, ji tevlêbûnê re vekiriye. Em hêvîdar in ku em li gor Yanî ew hêviyê miletê me jî di me de bin ku em li gor wana bin jî, em li gor hêviyê wana bin, em li gor ev şoreşa ku li dar ketî û berdewam dike, em bi hêvî ne ku em jî karibin ku parek me jî tê de hebe li pêşxistina vî miletî û em jî para me di di vê şoreşa hanê de hebe ku em karibin me dengê miletê xwe jî gîhande bi cîhanê û em sozekê didin di her demê de jî ku em hinekî li yanî heta ku ji me bê em li gor hêviyê miletê xwe bin. Gelekî spas. Em bixwazin li nerîna te jî herî dawî guhdarî bikin, axaftina dawî kerem bikin. Di herî dawî de bi hatina salvegera rojnameya Ronahî em hêviyên serkeftinê dixwazin, serkeftinên mezin, xurttir em dixwazin û ya din jî ku bibe Xwedî li dengê civaka xwe hem karîbê êşa civaka xwe himêz bike û di herî dawî de jî em spasiya we jî dikin serkeftin ji bo kar û xebatê we re jî dixwazin. Bêguman ji bo we dubare dibêjin wekî destpêk li we pîroz be. Her û her serkeftinê ji bona kar û xebatê we û hîn berfirehtir û hîn pêşketîtir kar û xebatê rojnameya Ronahî were çêkirin û were belavkirin jî. Spas ji bo hatina we jî bêguman. Gelekî spas dikin. Bêguman spasiya bînerê xwe jî dikin ku heta vê kêliya hene û xwe jî li me temaşe kir ji bo we dubare rojekî xweş hêvîdar dikin. Saeta we xweş be.